Agahiyên Rûdawê di 27 ê vê mehê de şandeke Encûmena Nîştimanî ya Kurd serdana Washingtonê dike. ENKSê plana xwe ya Washingtonê ji Rûdawê re eşkere kir û ragihand, Vê serokayetiya Serokê ENKSê Îbrahîm Biro beşdar bûne Serokê Komîteya Têkeliyên Derve Kamîran Haco, endamê komîteyê Siyamend Haco wê di 27 ê vê mehê de li Washingtonê bin, wê li gel Komîteya Leşkerî ya Kongresê, Komîteya Têkeliyên Derve ya Senat û Wezareta Derve bicivin. Her wiha wê ENKSê di 8 ê meha vê de di ofîsa xwe li Berlînê jî wê veke. Berdewam in bora û aniha ji Berlînê endamê Komîteya Peywendiyên Derve Siyamend Haco ê di me re bê. Birêz Siyamend dev demê te baş bê. Yanî biryar e hûn serdana Washingtonê bikin di çarçoveya pêkanîna çendîn civînan de digel mijin rayedarên Amerîkî re. Ev civîn çawa hatine plankirin û mijarên sereke wê çi bin eger ji aliyê serbazî ve jî hûn ê dawa çi bikin? Zor spas, zor baş. Em ê bi Îdareta Derve ya Amerîkî re rûnin. Civîna me yê pêşî wa nakire wekî dî Komîta Têkiliyê Derve ya Kongres, Komîta Leşkerî ya Kongres re em ê civînekê bikin û Komîta Têkiliyê Derve ya Kongresê Amerîkî re em ê gel wa nakê jî bixwînin. Mijarê me wê rojê encûmanê bê wek hûn dizanin encûman dawa federalizmê ji bo Kurdistana Sûrî dike û guftugoyê Cinêvê li pêşiya me ne û daxwaz dikin dewleta Amerîkî ya ji wê hebê pê em wanakê razî bikin meşrûê xwe, meşrûê xwe wanakê bidine xuyakirin. Ji aliyê dî ve hûn dizanin daxwaza encûmanê daxwazeke hevcar wê xwe de guftugoyê xwe de bi welatê çi Ewropî bê çi Rûs bê çi Amerîkî bê dibêjin em dixwazin pêşmergeyê me derbasî Kurdistana Sûrî bin. Ev ê tiştekî esasî bê daxwazeke me yî esasî Yanî daxwazên we ji bo pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê çi ne? Daxwaza me ew e nakê derbas bibin alîkariyê em karibin ji Amerîkiya re bisin danûstandinê me yî li Ewropa çêbûn û zan berî çend heyvekî Alîkariyên leşkerî an ku em bêjin rahênan û tedrîb. Hemû yê leşkerî, tedrîb û alîkariyê me re bin, alîkar bin me re ji bo em karibin leşkerê xwe derbasî Kurdistana Sûrî bikin ji ber baweriya me de heke em bixwazin şerê DAIŞ bikin û em herêma xwe biparêzin giring e ev pêşmergeyê hanakê herin derbasî Kurdistana Sûrî bin tecrîbeke wayî dirêj heye bi şerê DAIŞ de li Kurdistana Iraqê û em dixwazin herêma me aşitî çê bibe. Birêz Siyamend, yanî nerîna Amerîka di vê derbarê de cem we zelal e ew çi ji we dibêje di ser derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo nava Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî îdareya nû? Weke îdareya nû em heta niha wara neaxivîne, danûstandin çêbûne li li Berlîn sefereta Amerîkî re berî çend heftîkê civînê me hebûn, li Stenbolê civîn çêbûn. Bas em niha çûn em ê Amerîka em ê Wezareta Derve re em ê biaxivin, em ê nerîna wan nakê bibînin, em hêvî dikin Pentagon û Xaniyê Spî jî em karibin wan nakê bîr me dawa hevdîtina kiriye em bawer dikin em bawer dikin heta hingî wê bersivekê û em ê karibin wa jî bibînin hingî wê zelal bê ji me re ev îdara nû çi dixwaze heta niha ne zelal e siyaseta Trump hemberî Sûrî ji loma jî gelekî giring e vî wextê ha nakê em herine Amerîka danûstandinê bi îdara nû re bikin belkî em bikin tesîrekê li nerînê wa siyaseta wa nakê. Ji Berlînê endamê Komîteya Peywendiyên Derve Birêz Siyamend Haco gelek spas.